Hasan Sabas, doğru haber. Dîwar û têlên bidirik. Em lêkirina dîwaran berdewam dikin. Li Xerbê dîwar zû de hatine xerakirin. Feqet li cem me dîwarên nû. Herbê qîm nekir. Zengîn dewlemendkirina şîrketên çek û sîlahan yên Xerbê jî qîm nekir. Em programên nû bi pêş dixin ji bo ernîgariya xwe radestî tundî û şiddetê bikin. Hewla me ji bo memnûniyeta zilma rojhilat û rojava ye. Me perekê xwe da tasawûra pêşeroja xwe xiz bin îpotekê û me erda xwe bi destê xwe heta ji xwînê têr bibe bombekir. Em bextewar û kêfxweş bûn gelo. Ma em gehaştin huzûrê. Hege em bextewar û bi huzûr bin wê demê şeytanekî ji nav me îdare bi dest xistiye. Wisa ye em ji mala xwe bûn bajarê me bûn wêran, xirbe û xopan. Hineka ji me yê din kuşt û ji memleket derxistin û zafer qezenc kirin. Hal ew ku me teva bi hev rewenda kir û em winda dikin. Ewil me deriyê dilê xwe li hev girt û pişre jî dîwarên ku jê re tê gotin sînor feqet di heqîqetê de li cihên ku kesên dixwazin me ji hev cuda bikin me lê kir. Hal ev ku îşgalkeran berî niha dîwar lê kiribûn. Rûsên ku ji bo xelkê Almana rojhilat ji komûnîzmê nerevin, çeteyên siyonîst jî ji bo Filîstîniyan di heps û zîndanên servekirî de marûzî her cure zulmê bibin dîwar lê kiribûn. Ji ber ku me stûnên biratiyê yên ku dibe wesîle ji bilindbûnê re me ava nekiriye îro em ji ewlehiyê bifikarin. Me ji kesên ku ji ber bombeyan, ji ber mirinan û ji ber hilweşînê direvyan re digotin dewam bikin herin. Me digot di rûyê we de em kar û îş nabînin û ji bela we bihayê kirya xaniyan zêde bû. Me digot here lewra hinekan siyaseta xwe di ser çûna mezlûman saz dikir. Hal ev ku li Ewropayê jî têlên bidirik, qempên milteciyan û xeddarên ji merhametê bêpar ên çav berdabûn zarokên wan pêşwazî dikir. Ê ku me jê re digotin here û diçûn em bûn me ferq nedikir. Me biçûk xistin, em eciqandin û em mecbûrî vegerê kirin. Ewil hebûna me ya maddî, pişre jî nirx û qîmetê me heliyan. Biratî carna di nava mijê de rêya xwe winda kir û carna jî di nav ava behra spî de hat hedimandin. Bedenên biçûk li rexê behrê xist. Ji bo fotograf û gurintiyên xweşik bistînin hunermend ketin pêşbaziyê. Me parve kir fotoğrafên hatine kişandin bi dinyayê re û me xelat qezenc kir, me eleqe qezenc kir. Sanarîst, müzîsyen zendê xwe hil kirin û ketin xebatê ku ev êş bi awayekî estetîk were resim kirin. Êşa mezlûman wê bi dinyayê re bihata parve kirin. Tün nirx û qîmetekî Xerbê nemabû ku bihata parve kirin. Ne dixwestin refaha wan jî were parve kirin. Digel hemû tiştî me ew fêm dikirin. Lewra dinyayeke wan ya zuwa, bê ruh ya li ser maddiyatê hebû. Tirsa wan gihaştiye çerm û hestî û gihaştibû ber deryê wan. Me wan fêm dikir. Feqet me fêm nedikir wexta me milyar dolaran bombe dikirîn. Kesên ku ji bo mezlûm heyata xwe bidomînin ên hewl nedidan navê mislûmantiyê hildigirtin. Me fêm nedikir di nava behra petrolê de zarokên ji birçîna dimrin hebûn. Me fêm nedikir ku kesên di nava Cezayir û Fasê de dihatin seknandin û tu der ew qebûl nedikirin tev pîrek û zarokên miltecînin. Birayên me malê xwe nedidîtin. Biratî mala me wenda ye. Ji ber vê yekê ye Musayek aleyhisselam der nakeve û mezlûman ber bi qeraxê behra sor ve nabe. Ji ber vê yekê ye em dengê İbrahîm aleyhisselam nabihîzin. Feqet em vê yekê jî dizanin ku her hilweşînek di sînga xwe de înşaayek nû ve dihewîne. Di şevê de wexta herîzê de tarî dema ber şivaqê ye. Wek merhûm
İzzet Begoviç dibêje, hewce bi baweriyê heye.